Navê min Radya Dadoş. Dayika em haziriyê xwe dikin û em ji malê xwe dernakevin û ji malê xwe narevin û em pişta şervanê xwe nê û çi çê bibe em li dû wan û em ê xwarinê ji wan re çêkin, em ê nan çêkin û em ê fîşeka bibin û em ebeden natirsin. Û karê Erdogan tune yê biştexile. Ema bera hey biştexil hey biştexil. Em Kurd in, em ser bilind in. Em ji keskî natirsin. Em ê me xuliqandî tenê em jê tirsin hom hesabê kesekî na ne ê Emrêka ne ê Rûsya ne ê Tirka em ê kesekî nakin. Em hesabê ti kesî nakin. Ê ma Erdogan ne dîn ne îman pê rê Erdogan ne Yahûdî Yahûdî jê çêtirtir in ma. Wextê ne wilo ba zarok nedikuştin jin nedikuştin zilam nedikuştin ma Erdogan her tiştî dike. Tu bê çi Erdogan dike? Yanî ti rehm dilê Erdogan tune. Dana bera Erdogan ew ba bera Zarî bihata kuştin bera Şebayî bihata kuştin bine bê çilo dîne. Ê me va ka em ê Rebekî me heye înşellah Rebbê me heqê me jê bistîne. Em pişta şervanê xwe ne û em ji pişta şervanê xwe dernakevin û em li dû wan in û em ê alî wan rajin sîlaha û em ê alî wan di moziya de bin Û çi ji me bê ser piyê me em texsîr nakin. Roj roja pêş te dihere pey dijmin venagerin Roj roja pêş te dihere pey dijmin venagerin Haydê haydê partîzan raketî bavê ser mila. Ez Silêman Metînî me ji Dirbêsiyê me. Xwedê ji bo van êrîşa em milet tev di em berê di haziriyê xwe de ne û me hesabê me hesabê van êrîşa kirî û em Yanî ji êrîşê wî natirsin. Yanî berê ev tiştana me hesab kirî û ser me re derbas bûye û nikarin tişkî bikin ji me û îrada me xurt e û îrada gel xurt e û bi Xwedê înşallah em ê ne Tirk tenê çi dijminê me hebe em ê tim li ser wan bi ser kevin. Û em nalet û şermezar dikir êrîşê wan û em sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Çi şehîdê ku hene di vê qediyê de, di vê dozê de em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin û 1000 rehma Xwedê li wan be û em bêjin înşaellah înşaellah em keda wan ji bîr nakin û xwîna wan em ê em ê înşaellah heyfa xwîna wan hilînin û dehqat. Hil tola bava sala çepera bigre dijminan Hil tola bava sala. سالم السالم الحقيقة بهالاعتداءات التركية المتكررة اللي صار لها فترة كل يوم تتكرر واعتداءات على المدنيين وعلى الأطفال على النساء على بصراحة يعني شيء قاسي جدا ولكن احنا كمواطنين عايشين بهالبلد انه نأكد انه على صمودنا بوجه هالاعتداءات وإدانتنا إلها ونستنكرها ومستعدين يعني لأي شيء تطور بالمستقبل يعني لذلك ما راح نترك ارضنا ولا راح نترك بيوتنا وراح يعني قدر امكاننا قدر المستطاع راح نصمد بوجه هالاعتداءات هاي. يعني اقدر اقول انه كمواطن احللها من نفسي انه الظاهر ما اخذ اللي بده اياه من المفاوضات عم يحاول يعوضها بشيء ثاني هو الاعتداءات، تهجير المواطنين، افراغ المنطقه. هدفه معروف هو احتلال أكبر جزء من الأراضي السورية، تهجير تغيير ديموغرافي كما حصل في عفرين، كما حصل في تل أبيض، سري كانيه، يعني هالمناطق هاي اللي احتلها التركي وغير فيها وجاب ناس سكنهم بهذيك المناطق، الظاهر يحاول بكل المناطق هالتغيير وهالكذا عم يحاول، ولكن إن شاء الله ما راح يحصل على اللي بده إياه إن شاء الله. Navê me Lîla Vil Ehmed e. Te dî êrîşên dewleta Tirk ya faşîzmayê li ser me tê kirin. Em hazirtiyê xwe li hemberî vî şerî dikin. Hazirtiyê xwe yê tenduristî dikin, yê leşgerî dikin, yê civakî dikin. Em miletê xwe jî em perwerde dikin ku ji bo rewşa. Ya niha ana em tê de yê, tedî şerekî pir mezin ser me tê meşandin, dewleta Tirk li ser me dimeşîne. Em axa xwe jî biparêzin ji ber ku heger me axa xwe neparast ji ber ku vir axa me yê heger em derkevin jî em vegera me li axa me yê divê ku em weke milet em pişta leşgerê xwe bigirin û li hemberî dewleta Tirk ya faşîzmayê bisekinin û em parastina xwe bikin û em him axa xwe jî biparêzin. Em weke ciwan divê ku em hazirtiyekî pir mezin bikin ji ber ku em di rewşeke awirte de ne, rewşeke ne baş de ne ji ber ku dewleta Tirk êrîşî ser zarokê me yê Rojava dikin. Ewqas malbatê me penaber bûne, ewqas Te'de li wan hatiye, zor û zehmetiyê ji aliyê vî tiştî dikişînin. Ji bo wilo em hazirtiyê xwe yî pir mezin, pir giran dikin ji bona çi em xwe û axa xwe û miletê xwe biparêzin. Şêrê deşt û newala êrîş dikin ser neyara Şêrê deşt û nevala êrîş dikin ser neyara Lêxin heval halla halla welat paqij kij gemara Lêxin heval halla halla welat paqij kij gemara.